لهرێما عفرینێ لە هەنێک گوندان پۆلیسên سەربازیên ser bi opozîsyona Sûriyê ve hejmarek welatiyên Kurd girtine dest bi operasyoneke berfereh kirine yanî. Li gorî rêxistina hevdestî ya belgekirina binpêkirinan di sala 2022 da 633 kes li herêma Efrînê hatine girtin, ji wan 40 jinin, 21 zarokin. Rêvebera Komeleya Lêlûn ji bo qurbaniyan Lonjîn Ebdo ji rûdawê re behsa wan binpêkirinan dike bi taybetî li gundê Domliya. Polîsên serbazî yên serb hikûmeta demkî ya opozisyona Sûriyê ve dest kampîneke girtin û lêpirsînê li welatiyên Kurd li çend gundên herêma Efrînê kirine. Rêvebera civcîkar a Komeleya Lêlûn ji bo qurbaniyan Lonjîn Ebdo ku bixwe zêdetirî 2 salan zindanên grûpên çekdar ên girêdayî Tirkiyeyê de mabû, ji tora medyayî ya rûdawê re hûrgiliyên girtina gundiyên Domliya vegotin. Ji bo ku xelkê me Efrînê tim bitirsin û bifikirin ji Efrînê derkevin, dîsa komên cekdar her wiha şirta eskerî ya Êrajê re divê hemla bidin li gundê Domliya. Lê belê hevne hemlê silaf e. Divê hemlê ecerî da navê heft kesa xastiye biriya mixtêr. Heft kes nav hevdera çûn şirta eskerî ya Êrajê lê belê 5 li cem xahê şem li diyara jî gotin harin em pişra banwakin. Hew 5 kes na rokê li wir xew kirin wan re tehqîq kirin ji herekî $200 birin pişra derxistin. Lê belê hep 5 kes na di dijwana berê biriya fesaîlê hotibên girtin û xew jî kiribên perajî dabîn. Heft tişta ji maro belê dike hedefê wan esasî cihazê xwe temwîl bikin û xelkê Efrînê tim bitirsînin. û belê mesadrê dime ji gunda hane dibê hemû navê şebabê gund hatine lê belê ekî wan bi defeato bibin. Her defeê heft keso ew 10 keso. Li gorî rêxistina hevdestî ya belgekirina binpêkirinan li Bakurê Sûriyê di sala 2022 de 633 kes li herêma Efrînê hatine girtin. 40 kes ji wan jinin, 21 kes ji wan zarokin. Ji wan tenê 208 kes hatine azadkirin. Li gorî raporên rêxistinên mafên mirov, ji bilî ku xelk bi şêweyekî neyasayî tên girtin, rêjî nayê dayîn ku parêzer an jî kesûkarên girtiyan cih û çarenivîsa wan nas bikin. Hüseyin Umar, Rûdaw. Me ji we re vîdeol amade kiriye. Di vê vîdeolê de em ê behsa çi bikin? Behsa girtinên ku li Efrînê çêbûne bikin. Yani em rewşa Efrînê rojane dişopînin. Ji 2018 heta niha piştî dagîrkirina Efrînê heta niha jî em rojane êşa Efrînê xelkê Efrînê tînin ser ekranê Rûdawê. Tora medyayî ya Rûdawê hinek zanyarî bi dest xistine tê diyar kirin ku di çend rojên derbasbûyî de polîsên serbazî li gundê Domliya ku niha me behs dikir gundekî ser bi nahiya Racovayê 5 kes di nav wan da jinek jî hebûye girtine 2 kes jî piştî ku $200 her yekî ji wan dane fidye yani binêr ji xwe re hesa bikin mesela polîs yekî digirin dibêjin tu peran bidî min ez ê berdim berdîl ruşwet fidye her yek ji wan 2 kesên ku serbest hatine berdan her yekî ji wan $200 dane polîsên serbazî polîsên eskeriyên opozisyona Sûrî û gotine herne mala xwe. Li gundê Badîna jî polîsên serbazî yên ser bi opozisyona Sûriyê ve hejmarek ji welatiyan biribûne navenda xwe merkeza xwe piştî standina fidye dîsa perestandine piştî ku perestandine ji wan re jî gotine herne mala xwe yani hesab bikin wan ji bo peran digirin tenê ji bo ku peran ji wan bistînin wan digirin pişt re jî fidye distînin wan serbest berdidin. Navenda belgekirina binpêkirinan li Bakurê Sûriyê di nûttirîn amarên xwe de çi dibêje? Dibêje ji destpêka sala 2023 ji destpêka vê salê heta 5 vê meha hezêranê yanî bi qasî 5 mehên derbasbûyî 151 kes li ser destê çekdarên ser bi opozisyona Sûrî û ser bi Tirkiye ve hatine girtin. Meha çilleya 2023 yani meha yekê 36 welatî hatine girtin 36 welatî di meha çille de hatine girtin di meha
شباتی مها دویم دا 4 کس هاتنه گرتن د مها آدار مها سیان دا جی 23 کس جا آلی هزین اپوزیسیون سوری و هاتنه گرتن ورم سر مها چاران د مها چاران دا جی هجمارا گرتیان زیده بویا چند کس بونه 49 کس نه گرتی د مها پنجان دا مها گلانی مها در باس بوی 36 کس هاتنه گرتن مها حزیرانی یعنی و مهی ما چی یعنی ایرو چندی مه ایرو ششی مه یعنی د شش روزان دا 3 کس ل عفرین هاتنه گرتن ناوندا بلگه کرنا بن پیکرنان ل باکور سوری دیار دکه کو سال 2020 یعنی سال درباس بوی لگوری ناون بلگه کری لجم همان ناونده 702 کس هاتنه گرتن هجمار ج 702 کسان زیاده تره لی چما هم دبیجن 702 کس جبر کو گلک مال باتنه گلک هسنه نویرن ناوین گرتین خو اشکره بکن ترسن کو جاره کدن او پلیسین سربازی هزین اپوزیسیون سوری کل هریم عفرینینا سریوان بیشینن یانجی جاره کدن وان بگرن